Ev meqbera Til Ûsif Kaya. Ev berî sê çar heyvaya ez hatime vir lijneka Amrîkî re. Ev nêzîkî 60 70 laşî vê derê hebû qehfê serajî cahiz bûn. Hemî tiştê wan hebû. Ev ro ez û pîrê xwe Pîr Cindo lijna eskerî ya Êzidxanê hatine serdana vê meqberê. Ev jî yek ji xwe yê di wan êxsîra ye ew ê hatî kuştin babû birayê wî di vê meqberê de ne. Ev ev kerasê wî ye. Agir vê meqberê keta meqberek jê Êzidxanê ye. Tu dibêhnî lê binêre agir pê kete û hate şewitandin. Ev hêvî dikin ev meqberê me bêne xudan kirin ji alê lijna eskerî ve hêviyê dikin kî cihatî hemaya van hesta kir van meqbera kirî kûn em jê memnûnê ne û êkî me lijna eskerî Êzidxanê em hêviyê jê dikin vê teqrîrê bigihîne Ebû Diyar kûn meqberê me dişewitine û agir pê dikevine. Nuqteka eskerî jî pê ve heye dibêjin me elim jê nîne agir vê meqberê kete elmê wan jî vê meqberê wekî me jê nîne. Em hêviyê dikin dengê me bigihê gelek ciha. Hestê me jî têne şewitandin me eda kuştina me. Ev jî dibê fermaneka dîtir cara careka dî meqberê me bêne şewitandin û bêne windakirin. Saeta we xweş, me divî dengê me bigihê. Her cihî însanî tê hebê van hesta ve rabê êkûn bêne hemayekirin. Heta lijneka jenosayîd têye ser vê karesata bi serê Êzda de hatî bibêhnê neyê windakirin.